Silêman dema te xweş be. Niha îro Kongra Star bi mebesta piştevaniya YPJ'ê semînereke gotûbêjê formekê li dar dixe. Tê de kesayetên tevlî bûn çawa girîngiya rola YPJ'ê li herêmê anîna ziman hem jî piştevaniyekî çawa nîşanî lehengî û berxwedaniya YPJ'ê didin. Roj baş heval Salîha, bi rastî jî wek te got çalakiyên rêz çalakiyên ji bo piştgirtiya YPC'ê ji xwe piştî hilweşandina rejîma Be'sê û Sûriye derbasî qonaxekî nuh bû, nuha jî entegrasyona ku tê çêkirin heme mijarê tê nîqaşkirin. Mijara herî sereke mijara YPC'ê ne. Ji ber ku YPC hêzeke ku hate avakirin li Rojavayê Kurdistanê parastina mafên jinê kir. Şer û xebat, serkêşiya şerê ku dijî DAIŞ'ê dikir û ji bo ji bo parastina mafê jinê jî li Rojavayê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê û li rastî jî li tevahiya Sûriyê jî kar û xebatê dike. Ji bo wê jî berê deh roja wek te got daxuyaniyek hate dayîn ji aliyê rêxistinên jina li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê ji bo çalakiya li dar xin, ji bo em bêjin misogirkirina Misogirkirina hebûna YPC'ê di artêşa Sûriyê ya nû de, li aliyekî dijî misogirkirina mafê jina di destûrê Sûriyê de were were tesbîtkirin. Ji xwe gelek çalakî hat lidarxistin. Berê çend roja wek vê çalakiyê li bajarê Qamislo hatibû darxistin. Îro jî li bajarê Hesekê ji aliyê Kongra Star û Îslama Dîmoqratî Jinên Îslama Dîmoqratî ya bajarê Hesekê hatibû darxistin. Ji xwe kesayeta li vê derê ne em bêjin hemî jinên rêxistinên jina yê li bajarê Hesekê li aliyekî dijî asayîşa jinê û ji xwe ê herî sereke yê ku li vê derê hazir e jî YPC Yekîneyên Parastinê Jin ew jî li vê derê hazir e. Ji xwe panêl e behsa nîqaşa ku ji dîrokê de heta niha li rola jinê Di heme di heme serhildana de çi bû? Ji xwe ji em bêjin di Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de jinê çawa ciyê xwe girt û ji xwe Şoreşa Rojavayê Kurdistanê navê bû Şoreşa Jinê ji ber ku jinê ev şoreş rêve dibir, ciyê xwe tê de digirt li aliyê eskerî, leşkerî û li aliyê em bêjin rêxistinên jinê de jî mafê yanî ciyê xwe tê de digirtin ji bo mafê jinê biparêze li aliyekî din jî em bêjin saziyên civakî jî jin tê de hebûna wan hebû. Ji bo hemû nîqaşê ku tê de tê kirin li vê derê Fatma Keleş Kongra Stara Dirbêsiyê bi me re hazir e. Em ê hinekî behsa vê panêlê bikin, behsa hinek ew çalakiyên ku ji bo jinê tê lidarxistin û Misogirkirina em bêjin hebûna jinê di artêşa Sûriyê ya nû de yan yan jî Wizareta Berevaniyê ya Sûriyê ya nû û li aliyekî din jî destûra bingehî ya Sûriyê çawa mafê jinê yê tê de were tesbîtkirin û misogirkirin û parastin. Dema we xweş be. Dem baş serçava. Îro we li vê derê panêlek yan jî em bêjin civînek berfireh li dar xistibû. Ji xwe gelek semîner tê de hate xwendin. Li aliyê olî de, li aliyê dîrokî de, li aliyê ku şoreşê ku hatî li dar xistin û bi taybet li Kurdistan û li heçar perçê Kurdistanê û bi taybet li Rojavayê Kurdistanê. Hûn behsa vê panêlê bikin. Silav û rêz ji bo we, ji bo komxebatê Ronahî TV. Ji xwe wek îro ev komxebatê ku hate lidarxistin him li ser du mihwera tê dayîn. Yek jê wek çawa em bêjin di nav olî de ol û beşê civakê de wek rola jin di alî em bêjin aliyê eskerî de bû ji aliyê civakî de bû çawa jin dihat qebûlkirin. Him jî li kêlek wê rola jin û parastinê yanî wek YPJ'ê em bêjin. Ev hemle ji xwe ji bo piştgiriya YPJ'ê ye. Çawa em dibêjin YPJ temsîlçiya me yê, YPJ nasnama me yê. Li gorî wê jî em niha ev çalakiyê ku tên lidarxistin ji bo ku em dengê xwe û rengê xwe her jinek li kî derê dibe em bi giştî YPJ ne. Ev kar ku tê meşandin ji ber dewleta demkî ya ku heye jinê qebûl nake û di serî de jî jina an bêjin YPJ. YPJ ya ku DAIŞ tune kir, ya ku Rojavayê Kurdistanê bi tevahî parast ji demê ku DAIŞ hebû em bêjin Cebhet El Nisra bû, Ceyş El Hur bû gelek beş û nav ê cuda li xwe kirin. YPJ li himber wê derket. Şerekî pir dijwar hat meşandin. Li kêlek wê çiqasî YPJ karîbû wek rola xwe di beşê eskerî de daxuyanîkirin, hem jî di beşê siyasî de, di beşê civakî de yanî di her beşî de wek jin xwe isbat kir di hundirê Rojava de û Bakur Rojhilatê Sûrî bi tevahî. Lê ema dewleta demkî niha dibêje em YPJê qebûl nakin, dibêjin em jinê qebûl nakin. Di hundirê destûra Sûrî ya nih de heger temsîlçiya jin wek YPJ tune be, em bi giştî tune ne. Ji bo wê jî em dibêjin ev çalakiyê me wê berdewam bin, her û her komxebatê me bin, meşê go bê lidarxistin, civînê go bên çêkirin, çi em bêjin ne di wê hîwarî go bê çêkirin, ji bo ku em bêtir piştgiriyê bidin YPJa xwe, go em bêjin YPJa me wê hebe. Ji ber ku bi hêz û qeweta jin, bi salayî ked û tekoşîna mezin ya ku hat meşandin, îro ro em li her derê dibînin ku çiqasî hêza YPJ, hêza jin bi taybet di kîja beşî de be rola xwe dilîze. Ji ber ku YPJ nasnama me yî wek jin, YPJ yê ku xwe kir fîda ji bo her jinekî. Xwe kir di nav hundirê dilê dijmin de teqand ji bo ku jinê bid xuyanîkirin, azadiya wê, mafê wê bid bidestxistin wê di hundirê Rojava de bi cî bê kirin. Ji bo wê jî niha destûra nih de me qebûl nakin. Lê ema em jî dibêjin em ê di hundirê. Ez dixwazim vê ji te bipirsim. Çi pêwîst e bi rastî jî ku ji jina ji tevahî xelkên Rojavayê Kurdistanê çi pêwîst e ku jina di destûra Sûriyê de qebûl bike û di serî de em behsa YPC'ê dikin. Ji ber ku yanî temsîlçiya jina YPC'ê ye. Ev yek û çima hikûmeta demkî YPC'ê qebûl nake yan jî mafê jinê di destûra Sûriyê de nade? Ji xwe tiştê ku ji me tê xwestin em wek jin em her car tekoşîna xwe bêtir mestir bikin, em berxwedaniya xwe mestir bikin ji bo ku em xwe isbat bikin wek YPJ ji ber dema ku em dibêjin em giş YPJ ne em wek jin giştî YPJ ne çi zarokê biçûk bigire û heta temenê biçûk ê mezin em giştî YPJ ne em ê di hundirê destûra Sûrî ya nih de xwe bidin qebûlkirin. Bêjin erê, bêjin na jî em ê xwe bidin qebûlkirin. Ji ber ku kedek bi sala yê, tekoşînekî bi sala yê, em bedelnî pir giran bi hezara şehîd me dan, heta ku îro ro em giyaştin vê astê, ji bo wê jî dijmin me qebûl nake. Dijminekî hovane yî, dema ku dibêze dibînin yanî ber çavê xwe, hêza jin, îrada jin, qeweta jin li her derê belav bûye, îdinê wê zilmê li ser xwe nema qebûl dike. Bêtir kar û xebatê xwe didi meşandin, di hundirê Rojava de xwe isbat kirî û dervî Rojava jî niha dinya û alem giştî li YPJ'ê meyze dikin. Ji bo wê dijmin me qebûl nake. Ji wê hêza jin ditirse, ji wê qeweta jin ditirse. Ji ber jin esasê vê civakê yî. Wek YPJ çawa di hundirê Rojava de esasek danî, li hember DAIŞ sekinî, ê niha eynê ev hikûmeta demkî jî eynê zihniyeta DAIŞ e. DAIŞ jin qebûl nedikir, ew jî jinê qebûl nake. Lê ema em jî em dibêjin bi hêza xwe, bi qeweta xwe, bi wê îrada jinî xurt em ê xwe di hundirê destûra a Sûrî a nih de bidin qebûlkirin, ne bi kêfa wan jî, ji ber ku em jî beşek in di hundirê Sûrî de, di hundirê cêşa Sûrî de gerek YPJ hebe. Bi qeweta van jina, bi îrada van jina em ê xwe isbat bikin û em ê YPJa xwe jî di wir de bi cî bikin. Em ti carî jî ji dû vê dozê venagerin. Ew doza ku ku bi hezarê şehîda ku ji bo wê bedel dan û niha bi hezara jî em bêjin çiqasî kar û xebat dikin, li ber xwe didin, tekoşînek mezin didin avakirin. Ji bo wê jî em ti carî gava paş dinavêjin, her û her em ê gavê xwe pêş dibavêjin û çi bê xwestin jî em ê bikin. Ge em di hundirê Sûrî de rola xwe yî a herî mezin Ji bo YPJ'ê çi bê xwestin jî heger bi canê me be, heger bi rihê me be, heger bi çi be em ê bikin fîda ji bo YPJ'a xwe ji bo ku em di hundirê destûrê de wê bi cî bikin. Spas heval Fatma spas ji bo we. Sax be em jî spasiya we dikin. Belê Salîha wek mêvana me got kar û xebat ew ê berdewam be ji xwe rêz çalakî jî ew ê berdewam be heta ku misûgerkirina hebûna YPJ'ê di Wezareta Berevaniyê ya Hikûmeta Demkî yan jî parastina Sûriyê ya nû were cîkirin, li aliyekî din jî ji bo hebûna jinê di distûra Sûriyê ya nû de were cîkirin. Ji xwe ev panêl yan jî ev simîner bin navê em hemû YPC ne, YPC temsîlciya me ye. Dibe. Bin vê navî de îro li Hesekê hatiye lidarxistin. Wek min got wek vê panelê berê çend rojan li bajarê Qamişlo jî hatibû lidarxistin. Ji xwe çalakiyên ku tê lidarxistin gelek in. Meş jî hatibûn darxistin, gelek semîner hatine darxistin. Ji xwe em bêjin lafîtên ku serkeftinên YPC'ê li heme bajaran hatibû hatibûn danîn çi li bajarê Hesekê, bajarê girêdayî Hesekê weke Til Temir, Dirbêsiyê, bajarê girêdayî Qamişlo hemî ciya jî ev lafîte hatibûn dayîn. Ji xwe kar û xebatê berdewam be, tekoşînê berdewam be heta misogirkirina hebûna YPC'ê di artêşa Sûriyê ya nuh de bi cî bikin. Belê Salih. Belê nûçeganê me Silêman El Tewîl ji bajarê Hesekê de hem agahiyên dawî li ser panela ji bo piştevaniya YPJ ya Kongra Star dayil darxistin me re parve kir û hem jî bi giştî çalakiyên di çarçoveya kampanya piştevaniya YPJ jî te agahî pêşkêş kirin. Spas ji bo te û mêvana bi te re amade.